Ev e du roj in û bi sedema barîna baraneke bihêz li Herêma Kurdistanê, zerereke mezin gihişt kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê. Kampa Kewrkusk yek ji kampên ku zerer ji van baranan dîtiye. Li kampa Kewrkusk nîzîkî 80 konên penaberan di bin avê de mane. Her wiha kelûpelên wan ê têk çûne û bi taybet kelûpelên li ser elektrîkê kar dikin. Nîzîkî 80 malbatî ev e du roj in di tevgerê de ne ji bo avê ji konên xwe derêxînin û zarokên xwe biparêzin û bi gotina wan penaberan. Eger baraneke din bi vî rengî li ser wan de bibare, dê bi temamî ji kampê bar bikin. Duh ve em behdilîne, ji duh ve em em ne razane. Em behdilîne yanî ev îro jî yanî ev du roj e camêra bi me ve newin ustazê medresê heme me ve hatin. Çi kir hetiya bi teşta, hetiya bi satila, hetiya bi hema hergî tiştekî raşe tiştekî û av avêtin. Heta ji ku zanim hema em herû em herû qehra xwe de ne şehrê de ne. Kampa Kewrkusk 2200 malbatên penaberên Rojavayê Kurdistanê li xwe digire. 512 malbat di qaîdan de dijîn û niha 285 qaîdeyên din ji penaberan re tên avakirin. Wate dê nêzîkî 1400 malbatî di bin konan de dimînin. Lê tevî vê yekê jî aliyê qaîdan zerera herî mezin gehişte wan. Ji ber şêweyê duristkirina kolanan ne rast in. Her wiha ji ber piçûkbûna rêgaran. Xwedê zererê me gelek bûn av hat ji derve hat şer'ê hat heta kete hindirû de yanî kamil li vînê me berê me doşekê me esfincê me tiştê me yanî tiştek nema wellahul azîm yanî radê me hemû tiştê me li ber çû. Em çûn esayîşê esayîşê got heta emir nedine me em nayên. Esayîş hat me bi zorê anî me got hûn newin yanî qîma me ne em ji vir naçin. Em û cîranê xwe em hemû çûn hatin Li alî banî sekinîn yanî nedane nav avê qe ne qundireya nelotin em bera avê çûn qe ne qundireya nelotin nehatin mala de şîne meyzan. Ber pirsyaretiya çi zererekî digihe konên penaberan, dikeve li ser milê rêxistina DRC. Lê ji ber rêxistinên di hundirê kampê de bi giştî çi amadekariyên berçav ji zivistanê re nekirine, gelek ziyan gehişte konan. منظمات هەمووی مەسەن عمال گرتینە کە عمال گرتینە و ئەنجومەن و عالم بە خۆر لاجئین ژی دیسن مساعدەی ئەوانەی دەکەن کە مستعزەفن ئەوانەی مشکلەی چێ بووە یعنی ئەکسەریە مساعدەی یەکدی دەکەن منظمات مساعدەی عالەمێ دەکا ئەنجومەن بە خۆ مساعدەی عالەمێ دەکا یعنی باشن یعنی. Penaber gazindên xwe ji karên rêxistinan dikin û dibêjin ku rêxistin her tim razayîne û bi gotina wan tevî bihêzbûna baranan lê rêxistinên di hundirê kampê de ji xewa xwe ya giran ranebûn. Xêma kamil dikarê bêjî teqrîben tijî av bûne. Eşyaya kamil bûne yê avêtinê. Mixabin li vê dê rêxrawin li cem hene. Ez nizanim ne hatine kenê xwe va penabera dikin, ne hatine ku bo kar wa bo bikin. Mixabin kar nakin. Tevî ku heta niha nêzîkî 20 malbatî ji ber bin avbûna konên wan kamp bicihiştine. Lê niha bi sedan malbat di tirsa xwe de ne ku baraneke din were û kelûpelên wan yên mayîn jî li ber xwe bibe. Helebçe Sadûn Ark, Kampa Kewrkusk.